بکۆم کێتنە ڕێزێ کۆچبەرên سوورینە ku ji erdhêja şeşê Sibatê rizgar bûne. Li ba deriyê sînorî yê Babilhewa li Bakur Rojavayê Sûriyê li bendene vegerin welatê xwe. Gelek ji wan ji ber şerreviya bûn lê ji ber erdhêja hefteya Abhûrî careke din derbeder bûne. Niha ew li gel termên xuştiviyên xwe vedigerin. Ez vedgerim Sûriyê ji ber birayê min canê xweş dest daye. Diçim goristanê kesekî em rizgar kirin. Me nêzîka 100 derman anîne ser sînor. Gelek ji wan kesên ku hatine ser sînor bê mal û milk mane û careke din dixwazin jiyaneke nû dest pê bikin. والله نحن خايفين براستي ام دترسن وگرن سوریه لورجی ام دترسن مالا ما بهرفه يهبط علينا. Li gor berpirsên deriyê sînorî yê Babilhewa ji roja erdhejê ve û heta pazdê Sibatê zêdeyê 1790 koçber vegeriyane Sûriyê bi hêviya jiyaneke nû dest pê bikin.